Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Bernama me li ser eqîda îmanê ye. Di vê di eqîdê de jî em hatine me baweriya axiretê qedan. Em ê vêga li ser şefaetê bisekinin. Ka mesela mesela şefaetê çawa ye, kî çi gotiye, delîlê wê ji Quran û Sunnetê em ê inşallah ser wê bisekinin. Tedî melûmê wê ye hinek însan şefaetê înkar dikin. Bêjin haşa şefaet tune ye. Êdî em ê vêga em ê lê binêrin ka eceba şefaet heye we yaxud tune ye. Tabî şefaet muheqiq ji xwe heye. Em ê vêga delîlê wê wê bêjin. Ev ê ku dibê şefaet tune ye ne rast dibêjin. Şefaet melûmê wê ye. Şefaet ev e. Yanî hinekî mesela însanê ku Xwedê hijwa kiriye, însanê salih, ha pêxember bin, ha mesela ewliyayê Xwedê Teala bin, yaxud ulemayê Îslamê bin. Yaxud însanê salih yanî umûmî mesela ji Xwedê Teala Celle Celaluhu teleb dikin, dua dikin. Dixwazin kî Xwedê Teala mesele hinek gunehkara yanî efû ke. Xwedê Teala Celle Celaluhu jî ji bo xatirê wan, ji bo wê teleba wan, duayê wan Xwedê Teala hinek gunehkara ji agirê cehenemê wan efû dike, nade ezabê. Weya xwe te wan xistiye ezabê, mesele wan bi şefaeta wan wan ji ezab derdixe. Vî şeklê hanekê şefaet ev e. Îdî şefaet ve yedxulu dumna qaideti inna Allah la yaghfiru en yushrake bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yasha babu şefa'a. Kur'anê de ayetek heye. Ew ayet ev e. Xwedê Teala dibêje, dibê Inna Allah la yaghfiru en yushrake bihi. Yekî ku şirîka ji Xwedê re çêke, Xwedê ti carî wî efû nake. Tebî wexta li ser wê şirka xwe bimire. Hê li dinyayê hê nemiriye ji şirka xwe poşman be vegere ku yanî haşa bibêje şirîkê Xwedê hene filan ji wê eqîda xwe vegere derê tobê ji wî re jî vekiriye, derê efûyê ji wî re jî vekiriye. Ama yekî li ser wê şirka xwe bimire ew ya ti carî Xwedê wî efû nake. Xwedê gunehî naxefirîne. Şefaeta kesî di heqê wî de qebûl nabe. Ne yani şefaeta pêxembera jî a weliya jî a kesî di heqê wî de wî însanî de qebûl nabe. Ama ji xeyrî gunehê şirkê Ji xeyrî kufrê ku yanî însanek ser kufrê bimire, li ser şirîka ku ji Xwedê re çêke, ser wê eqîdê, wê baweriyê bimire. Ji xeyrî wî çiqa guneh mezin be, bira mezin be, Xwedê Teala deriyê ef û mexfîreta xwe li wî însanî negirtiye. Çiqas ser gunehê mezin jî kiribe û bi wî şeklî miribe, dîsa deriyê ef û rehmeta Xwedê lê vekiriye. Lewra Xwedê dibê we yexfîru Xwedê efû dike, dixefirîne, ma dûne zalike lîmen yeşa. Ji xeyrî şirkê çi gunehê hebe bira hebe, ama ê ku Xwedê bixwaze. Lîmen yeşa. Ê ku Xwedê bixwaze wî bixefirîne. Ne ku Xwedê mecbûr e hema kî li ser îmanê bimire wî efû ke. Xwedê ji vê re ne mecbûr e. Xwedê Teala Celle Celaluhu gotiye lîmen yeşa. Ê ku Xwedê bixwaze. A ev lîmen yeşa a edî ev jî dikeve berê. Yani insanekî mesela pêxemberek ya pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem mesela ji Xwedê Teala bixwaze talab bike bê vî insanê efû ke ve ya xud van insanê hanê efû ke. Mumkin e Xwedê Teala efû ke. Çünkü Xwedê ew derî negirtiye. Ve ya xwe te insankî salih, insankî ewliya talaba şefaeta yekî bike. Ew derî vekiriye Xwedê, ew derî vekirî hiştiye. Xwedê wexta bixwaze duayê wî însanî qebûl dike, talaba wî qebûl dike, wî însanî dibe ku efû ke, wî nede ezabê. Ya xwe di ezab de wî ji ezab derxe. Felillahi Teala en yeqbele da'wete men yeşa. Xweda jê re heye yanî. Xweda mezinê kaînatê ye. Haşa kes ser Xwedê re tune ye. Xwedê Teala Celle Celaluhu mimkin e ê ku bixwaze wan efû ke, duayê ê ku bixwaze qebûl ke û ê ku bixwaze wan efû ke. Min ibadî îza duahu en yenzile xeyran ala abdin axere min ibadî ew yedfe'a anhu darran ew yagfire lehu min xetî'atî sewan kane zalike fil heyatid dunya min el heyî lil heyî. Dixwazî bira ev talaba insanekî ku talaba efwa şexsekî bike ji Xwedê, yekî ewliya salih talaba efwa şexsekî bike. Dixwazî bira li dinyayê be. Li dinyayê jî mumkin e. Wek pêxemberê me wexta Hezretê Umer çûye hecê, çûye umrê, mesela jê re jê re gotiye ji min re dua bike. Gotiye ey birayê min ji min re dua bike. Mesela pêxemberê me bi xwe talaba dua kiriye. Ev demekî duayê saxa ji saxa re ji xwe yanî ew derî vekiriye Xwedê bixwaze qebûl dike. Ew min el heyî lil meyîtî ya jî yekî sax ji yekî mirî re dua bike. Tedî Xwedê Teala di Quranê de gelek mesela dua hene di heqê însanê mirî de. Ew mesela însan wexta dua bike Xwedê Teala wa însana dixefirîne. Mesela di ayetê de dibê Rabbena gfir lena ve li ixwanina ellezîne sebeqûna bil îmanî. Mesela ya Rabbî tu me û vanê ku beriya me musulman bûne û li ser îmanê mirine ya Rabbî tu wan bixefirînî. Ev ya di Qur'anê bizzate Xwedê metih mesela kiriye ji sehabiya re ku ji nesla pey xwe ji însanê pêşiya xwe re dua kirine. Ev ya henê heye. Ew kane zalike yewmel qiyame ya xud roja qiyametê Xwedê Teala vî şeklê hanêkê ew bike. Ev jî heye. Ve duaul exî li exîhî new'un min eşşefaati fîhî indallahi. Birakî Musulman ji birakî xwe yê Musulman re dua bike ew jî çeşîtekî şefaetê ye. Şefaet li dinyayê jî mumkin e, li axiretê jî mumkin e. Yani ew dua ku dike, ew dua talaba efûkirina wî însanî ye. Ve yaxud Xwedê ni'metekî li wî însanî rehmetekî lê bibarîne. Ev ya çeşîtekî şefaetê ye. فلا مانع من أن يمنح الله فضله لعبده من عباده إكراما لشفاعة يوجهها عبد آخر مقرب عند الله. یەکی با خودی Qenc e û nêzî Xwedê ye, salih e, ewliya ye. Wexta ku ji birakî xwe yî misilman re wexta ku mesele ewk bike, duakî bike, hal dinyayê be hal axiretê maneekî ji Xwedê re tune ku yanî maneekî ku nehêle Xwedê wê dua wî qebûl ke, wê gotina wî, wê şefaeta wî qebûl ke, maneekî bû şeklî tune ye. Maneek tenê heye, maneyê şirkê ku yek kafir bimire şefaeta kesî jê re qebûl nabe. Ji xeyrî wê tim maneekî ji Xwedê re tune ye. Ebî ew jî maneyê şirkê jî Xwedê Teala we'd kiriye ê ku kafir bimire ez wî efû nakim. Ew jî we'da Xwedê ye. Yanî Xwedê Teala we'd kiriye ne ku başqa tiştekî dî wî Xwedê mecbûr dike haşa ku qebûl neke. Lakinne qanûne şefaetî mehdûdun fî nusûs şerîetî bîmelî. Ama ev qanûnê Xwedê ku ê şefaetê ew bi hinek hinek ew ka ve girêde hinek şertê wê hene. Yani hinek şertê wê hene di dairekî de ye ne umûmî ye. Ewelen ya ewil cê şertê wê inne qebûle şefaetî innema yedxulu fî babil fadl ellezî yekrumullahu bî îbadehu wallahu subhanehu la hecre aleyhî fî fadlihî yextassu bî rehmetî men yeşa. Yani Xweda dibê Xwedê Teala hinek insana xas dike bi rehma xwe. Xwedê kî bixwaze bi rehma xwe pê re miamele bike, ew ji Xwedê re heye. Keskî ku ji Xwedê re bibe mane ya bibe felan, ew ku bibe mane be tine ye. Xwedê Teala ew derî vekirî hiştiye. Xwedê zulmê nake. Xwedê Teala yekî ku cezakî heq nekiribe Xwedê wî cezayî nadî, nadiyê de. Yekî cezakî heq nekiribe Xwedê mesele ceza nadiyê de. Lê belê Xwedê Teala bi rehm û kerema xwe yanî gunehkara efû ke ev ya tiştekî qenc e ev derê hanê Xwedê Teala vekirî hiştiye. Vê ayeta Qur'anê bi ayeta berê jî yextassu bi rehmetî me yeşa. Xwedê bixwaze kî bi rehme xas rehma xwe xasî hinek mesela îbadê xwe bi xwe bike ew jê re heye. Ya di dua la yeqbelullahu şefa'atel gufrani an şirki bihi. Xwedê Teala Celle Celaluhu ê ku şirîka ji Xwedê re çêke wek berî ana me gotî, qebûla şefaetê ji wî re tine. Xwedê şefaeta kesî di heqê wî însanê muşrîk de qebûl nake. Ew cuhûdî ya Xweda inkar bike we inkarî uluhiyetî we rububiyetî ya mesele uluhiyeta Xweda ya rububiyeta Xwedê Teala mesele inkar bike, qebûl neke hebûna Xwedê ya xaliqtiya wî ya ji kaînatê re ya Xwedê Teala her hangî bi şeklekî Rebbê xwe inkar bike. Ev insan şefaeta kesî di heqê wî de qebûl nabe. Fe emru şefaete fî zalike emrun la matmaa fîhî. Ew ka ev duruma şefaetê, mesela şefaetê di heqê kafirî de qebûl nabe. Yanî ew omîd tine. Xwedê Teala ew omîd nedaye. Li qewlî Teala çunku Xwedê di gotiye di ayeta berî vê an vêga de jî me xwend Inna Allah la yaghfiru en yushrake bihi. Ê ku şirîke ji Xwedê re çêke Xwedê Teala ti car gunî wî naxefirîne, efû nake. وقد أعلن الله عن عدم قبول الشفاعة إذا كانت من هذا القبيل في عدة آيات. Xwedê Teala Xwedê Teala îlan kiriye ku şefaetê qebûl nake ji bo însanê muşrik re kî şefaeta wî bike şefaeta wan qebûl nabe di gelek ayeta de. Ne di vê ayetê tenê de gelek ayet hene Xwedê Teala îlan kiriye gotiye ez şefaeta kesî ez ji însanê muşrik re kafir re qebûl nakim. Minha yek ji wan ayeta qewluhu Teala fî sûretê Gafir. Sûrê Gafir de ayeta çilî de Xwedê wiha beyan kiriye, Ve enzîrhum yewmel ezîfetî îzil qulûbu ledel henacir kazimîne ma lizalimîne min hemîmin wela şefî'i yuta. Gotiye vê me îqaza hanêkê bide wan roja qiyametê wexta ku qelbê insan tê yanî tê qirka wî hingî ku ji tirset yanî di ji tirsa dike ku qelbê insan ji devê insan bifire. Qelbê insan ji tirsa hingî ku qelbî wî lê dixe hat tê tê ber devê wî tê tê qirka wî û zehf û lo ew ke. Yani insan zehf bi hêrs û bi xedeb û bi filan e. Ma li zalimîne min hemîmî wela şefî. Xwedê ev îlan kiriye gotiye vê xeberê bide wan, vê îqazê bide wan ji insanê zalim re. İnsanê zalim ma li zalimîne min hemîmin roja qiyametê ji zalima re dost tine ne. Wela şefî'in şefaetçî tine ne şefaetçî kî ku yuta ku ew şefaeta wî bê qebûl qebûlkirinê. Ev ya mes îlanekî Xwedê ye, zalim. Ew zalim tebî di vê dirê de bi mana ê kafir e. Lewra mesele insanekî gunehekî bike we yaxud ew kî jî bike. Wexta heta îmana wî neçûbe nebe kafir, hem bi delîla hinek ayetê ku em vêga em ê bêjin, hem bi delîla gelek hedîs hene hene. Ê ku nebûbe kafir, li ser kufrê neçûbe, efû Mesela deriya efûyê lê vekiriye. Ama tabî Xwedê heqê mezlûma ji zalima distîne. Ti carî Xwedê heqê mezlûma ji zalima re nahêle heqê wan ji wan distîne. Lê belê ew însan ebedî di cehenemê de namîne. Ama ê zalimê ku bûbe ketibe dereca kufrê. Ha ew ya jê re yanî efû tine ye. Ê sisiya emma qebûlu şefaetê fî xeyrî şirkî billahî ew cuhûdî fehuwe menûtun bi meşîetillahi teala. Ev ê ku ne muşrik be jî qebûlkirina şefaetê di heqê wî de ew jî wexta Xwedê bixwaze. Xwedê mesela bixwaze di heqê mesela ê ne muşrik jî be Xwedê şefaetê di heqê wî de kare qebûl qebûl neke. Mesela hinek insanê ku zulma we aşirî be giştibe dereceke zêde Xwedê Teala şefaetê di heqê wan de kare qebûl qebûl neke. Xwedê Teala gotî ê ku ez bixwazim ez ê şefaeta wan qebûl kim di heqê wan de mesele. فهو منوط بمشيئة الله تعالى إن شاء قبلها وإن شاء رفضها اگر خدای بخوازه و شفاعت انسانکی مسلمان جی انسانکی مسلمان را خدای بخوازه و قبول که بخوازه قبول ناکه Xwedê ne mecbûrê qebûlkirinê ye. Xwedê Teala her şefaetî qebûl nake. Cana qebûl dike, cana qebûl qebûl nake. Qal Allah Teala Xwedê Teala Quran gotiye we nesûqul mucrimîn îla cehenneme wîrda. Em însanê mucrim ê ku curmê mezin kirine, em wan dikişînin, bi zincîra wan dikişînine cehennemê. La yemlikûne şefaete. Îlla men ittexeze inde'r-Rehmanî ehda. Ê ku sozeke wa li ba Xwedê hebe, yanî îbadetekî wan, emelekî wa yî salih li ba Xwedê Teala hebe, Xwedê Teala mesela şefaeta wan qebûl dike. Va însanê ku gunehkar in, zalim in, ew kin Xwedê Teala şefaeta wan ji kesî re qebûl nake. Ya pût û sanama we ya xwe te wekî dî. Xwedê Teala ev izna şefaetê û ev ewka ku şefaeta wa tê qebûl ke ê însanê ku nêzî Xwedê ne. Ê ku yanî furuzatê Xwedê Teala ser wa ferz kiriye, Mesela anîne cî heramê Xwedê Teala ku li ser wa heram kiriye xwe jê muhafaza kirine. Ev vî şekliye yanî. İdî ev ayetê de ev ew derbas bû. Me got ve nesûqul micrimîne îla cehenneme wîrda. Mesela evê mucrim evê ku cînayet kirine curmê mezin kirine em wan dikişîne bal cehennemê ve sewqî bi bal cehennemê ve dikin. Em wan sewqî cehennemê dikin tî. Ev wird bi mana tî ye. La yemlikun şefaate ey la yemlikun nasu fi zalike el-yewmi en tuq en tuqbala şefaatu ahadin fihim. İlla men ittakhadha minhum inde'r-Rahmani ahda. Yanî kesekî ku bêje îlle wê şefaeta hineka jê re qebûl bibe sozeke Xwedê bi kesî re tine. Ê ku mesela îbadet newî hebin, taat newî hebin, ewk newî hebin û Xwedê Teala bixwaze şefaeta hinek insana di heqê wî de qebûl dike. Yanî bira kes cesaretê nestîne Ez işte ez ê herim ya wê şêxê min şefaeta min bike we ya xut wê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem şefaeta min bike ya filan ewliya filan kes wê şehîd wê şefaeta min bike. Yani ev ya hanekî kes xwe bi vê nexapîne. Sozeke kesekî li ba Xwedê Teala Xwedê Teala yani belge nedaye kesî ku ille zê şefaeta te qebûl kim ya ille şefaeta xelqê wê ji te re were qebûl qebûlkirinê. Ew kewsa tune ye. Ji bo wê nakê Xwedê Teala li hêviya meşîet û xwestina xwe hiştiye. Gotiye ê ku ez bixwazim. A işte evê ku di heqê gunaha de yanî ku ewk dibin wisa însan ne ku emniyeta xwe mesele bi hinek însana tînin û cesaretê ji wan distînin. İşte şêxê min wê şefaeta min bike ya filan mesele ya wê pêxember şefaeta min bike. Tu ji ku zanî pêxember şefaeta te te bike? Belgeke wisa dest te de heye ku wê pêxember şefaeta te bike. Ya belgek dest te de heye ku wê Xwedê Teala şefaeta pêxember ji te re qebûl ke. Ya belgek dest te de heye Xwedê şefa wê şêxê te karibe şefaetê bike. Waya xwe te wê ya mesela însan kî dî kar beş te re şefaetê etê bike. Belgek destê kesî de tine. Ji ber vê nakê em gereke xwe ji gunaha ji bêemriya Xwedê muhafaza bikin dûr dûr kin. Al axretê yanî em û nesîbê xwe. Ha Xwedê Teala em xistine nav wa însanê ku şefaet ji wa re qebûl dibe ji xwe baş e. Waya xwe te Xwedê Teala hinek însan ji me re kirine şefaetçî ji xwe baş e. Ama belge destê me de tine. وذلك بالإيمان به وبما جاء من عنده فإنه قد يناله فضل من الله بقبول الشفاعة فيه والعفو عنه والله أعلم تدي يكي كو عهد كل بالي هبا طرف خدي أو إنسان كي إيمان آني با دوي دايرة دي ممكن شفاعة جرا قبول با أما نكسينه ممكنه أما إيه كافر نه ممكنه خدي قبول که Yani Xwedê Teala wê derî girtiye. Ama Xwedê însan kî mümin çiqa gunehkar jî be Xwedê ew derî li misilmana negirtiye. Xwedê bixwaze wê efû ke bi şefaeta hineka ya wê hinka jê re bike şefaetçî. Nexwaze efû nake. Xwedê kesî jê re nake şefaetçî. Wî nayne bîra kesî. Wî nayne bîra mesele pêxember, wî nayne bîra ewliya, nayne bîra mesele însanê saleh. Însanê saleh jî jê re dua nakin. Bi wî şeklî dimîne di halê xwe de. وهذا المعنى مساير لقانون إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Ev hukmê ayeta berê ku me got Xwedê Teala însanê muşrik efû nake ji xeyrî muşrika her kesî mimkin e efû ke. Ne ku ille wê efû ke, mimkin e efû ke. Ama mimkin e efû jî neke. Ê çara dibê inne şefaate yewmel qiyameti la tenfe'u illa iza kanet min. Mimmen ezîne lehu'r-Rehman ve radiye lehu qewla. Şefaet ji umûmî ji her kesî qebûl nabe. Her alim nikare şefaetê bike. Her ewliya nikare şefaetê bike. Her pêxember jî heta Xwedê iznê nediyê de nikare şefaetê bike. Ê ku Xwedê bixwaze. Ha. Qal Allahu Teala Xwedê Teala gotî yewme îzin la tenfe'u şefaetu illa limen ezîne lehu'r-Rehman ve radiye lehu qewla. Wê roja ku şefaet menfeetê nade illa ê ku Xwedê Teala izna şefaetê bide wan. Û Xwedê Teala bi emelê wî bi gotinê wî razî be yanî tiştê mesele di heyata xwe de tiştê baş kiribe. Ha ew insan Xwedê Teala izna şefaetê bidiyê de ha mumkin mumkin e. Yani Xwedê Teala izna yani ji xwe Xwedê Teala izna şefaetê nade kafira. Yanî ev keşe ne, ew kin wekî dîvanê kafir ê ku baweriyan bi dînê Îslamê tine ye, ne di daîra dînê Îslamê de ne. Xwedê Teala izna şefaetê ji xwe qîmetekî muşrika kafira li ba Xwedê tine ki heta Xwedê Teala izna şefaetê bidiyê. Yanî di mantiqê de jî wexta insan tefekur bike, mantiqê de jî ev e. Yanî insan gotina dijminê xwe di heqê dijminê xwe de qebûl nake. Gotina şefaeta dostê xwe qebûl dike. Ji ber wê însanê muşrik ne dostê Xwedê ne. Ê ku ji dostê Xwedê jî ê ku Xwedê Teala bixwaze. Men ezîne lehu Rehman. Ê ku Rehman izna şefaetê bidî. Her kes nikare şefaetê bike. Pêxember jî bin, ewliya jî bin, salih jî bin, alim jî bin, Xwedê sozek, ehdeke ku îlle ez ê şefaeta wî qebûl kim ya îlle ez ê iznê bidimê tune wisa. Ha, tabî meriv umîd dike. Ey yewmeîzin la tenfe'u şefaetu eheden îlla şefaete men ezîne lehu'r-Rehmanu bi'ş-şefaeti ve radiye lehu qewla. Fenne şefaetehu qed tenfe'u îzâ şâ'Allahu istecabetha. Ê ku însanê misilman bin, salih bin, ewliya, pêxember bin, xwe xita Xwedê Teala izna şefa'a û li hêviya izna xwe ne. Yani belkî taleb bike. Belkî taleb bike ama heta Xwedê iznê nede nikara xeber de. Melaket, ewliya, ew, felan, tev, pêxember, tev li izna tev sirayê de ne, di hîzayê de ne, tev li hêviya emrê Xwedê ne. Ka wê Xwedê izin bide wa neda wa. He wexta Xwedê izin da kî, a xwe ew kare şefaetê bike, va Xwedê bixwaze şefaeta wî qebûl dike. Ve qal Allahu Teala fi suret Necm ve kem min melekin fis semawati la tughni şefaetuhum şey'a illa min ba'di en ye'zen Allahu limen yeşa ve yerda. Gelek mela melaiketê asîmana hene. Şefaeta wan ji kesî re fayde nade. Ancak ê ku Xwedê Teala iznê bidiyê. Yani wexta Xwedê iznê nede melaiketekî, melaiketek şefaetê bide û şefaet qebûl nabe. Xwedê Teala hiç lê lê godarî nake, ji xwe nake jî yanî. Ha, ancak ê ku Xwedê iznê bidiyê û bi wê şefaeta wî razî be di heqê wî însanî de bi wî şeklî ye. Yani her tişt li hêviya Xwedê ye. Ji bo wê gere em Xwedê ji xwe razî kin. Feşşefaetu in îzen kel gufranî tedxulu fî babî fedlillahî. Şefaet jî weke gufranê, weke ef û mexfîretê ye, ew jî di daîra fedla Xwedê de ye. În şa'a qebela we în şa'a lem yeqbela. Bixwaze wê qebûl ke şefaeta wî zatî, bixwaze qebûl nake. Tibûtu şefaet yewmel qiyame. Roja qiyametê şefaet sabit e ku ev ya henekê heye. Mesela hedîs di vê xusûs de wele hedîs û gelek hedîs di vê xusûsê de hene. Yek hedîsa ku Tirmizî û Ebû Dawid wan rîwayet kiriye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye şefaetî li ehlil kebairî min ummetî. Şefaeta min Ji bo ehlê kebair ev ji ummeta me ku gunehê mezin kirine min şefaeta xwe ji wan re hildaye ez ê şefaeta wan ka bikim. Ê ku li ser îmanê bimire tabî ka meriv însanê gunehê kebair jî xwe zêde lê berde pir cara wê îmanê xelas nake. Îdî ê ku tirsiya be ji Xwedê û carkî piyê wî şemitî be û bê hemdî xwe ketibe wî gunehê kebair jî a ew ya şefaeta pêxember, Xwedê Teala pêxemberê me şefaeta xwe ji wan re hildaye, mumkin e îmanê xilas ke. Vî şeklê hanêkê weqed qessemel ulemau şefaete ila xemsetî eqsamin ulemaa pênc qisim şefaet gotine. Şefaeta mezin heye a ku pêxemberê me ji temamê ew kare ji bo Xwedê deriyê hîsab li tevê însana veke, Çunku middetekî dirêj di meydana yanî heşrê de însan dimînin deriyê şefaetê, yanî Xwedê Teala hesab wan re nabîne. Pêxemberê me ji Xwedê dixwaze ku Xwedê Teala deriyê hesab li wan veke. Yek jê jî eş-şefaetu fî îdxalî taîfetin minel cennete bi xeyrî hîsab. Xwedê şef pêxemberê me şefaet kî dike, Xwedê Teala hinek ji ummetê bê hîsab wa dixe cennetê. Ev a diduwa. Û eş-şefaetu fî ziyadeti derecati fil cenneti li ba'dî ehliha. Şefaet ke pêxember jî ev e, hinek send kevine cennetê, Xwedê pêxember şefaet ke ji bo Xwedê derecê wan ba xwe bilind ke. Mesela ev jî heye. Û eş-şefaetu fî qewmin istewcebûn nara bî zunûbîhim. Hinek jî ketine agir. Yanî agir li ser wan heq bûye. Wehum min ehlil îmanî feîza qebelallahu şefaete fîhim afa anhum fela yedxulûneha. Yanî agir heq kirine, ketina cehennemê heq kirine ama pêxember weya xwe hinek salih ewliya şefaeta wan bikin, Xwedê şefaeta wan qebûl ke wan naxe ezab de. Wan azad dike ji ezab. Û a dî jî eş-şefaetu fî îxracî ba'dil mudhnibîne minen narî, hinek însan ketine agir de guneh kirine, ketine agir, Xwedê wan xistiye agir de, ema şefaet tebî ji ehlî îmanê ne, ne kafir in. Pêxemberê me şefaeta wan dike ya xwe tinek salih, alim, ewliya şefaeta wan dikin, Xwedê îzin daye wa. Şefaet dikin, Xwedê wan ji agir derdixe, wan dixe cenneta xwe de. Bi vî şeklê hanê pênc new'ê şefaetê hene. Wela yexlu qebûlu şefaetê û refda min hîkmetin ye'lemuha Allahu tedxulu fî wasi'i fedlî ew qanûnî edlîhî. Xwedê Teala kî qebûla şefaetê ji kî re bike, ji kî re neke, ew di daîra hîkmeta Xwedê Teala de ye. Xwedê Teala yanî ji kî re qebûl dike, kî re qebe sebeb nake, sebebin tê de hene, hîkmetin tê de hene, Xwedê zane gelek hîkmetê Xwedê em nizanin. Xwedê Teala selametî bide û bernama me li vir qediya û bizna Xwedê. Hûn tev di emanetê Xwedê bin heta nekî bernameke nû.